Çapemeniya hêja û gelê me. Îro me xwest em li vê derê li ser talankirina xwezaya xwe, li ser talankirina dar û daristanên Cûdiyê em weke partî û saziyên herêmê, saziyên ekolojiyê bi mafê xwe yê ku bi rewa, bi mafê xwe yê ku em bikaribin bi raya giştî re meşekê pêk bînin em li hev civiyan. Lê we jî dît, vaye nîv saete her du aliyê partiya me ye navçeyê Silûpiya hatiye dorpêçkirin, ji bo çûna hatinê qedexe kirine asteng dertêxin, îro mafê herî rewa li cîhanê de li ser xwezayê em weke Partiya Yeşîl Sol, HDP û DBP û saziyên dî em nikarin beşekê li dar bixin. Îro ev tişta ku tê kirin, pergala ku hatiye avêkirin, avakirin keyfî û dij hiqûqî ye. Îro li cîhanê tevayî li qada xirakirina ekolojiyê, li ser pergala ekolojiyê li cîhanê tevahî çalakî, daxwazname û gotin hene. Yek ji wan jî li çiyayên me yên Kurdistanê ne tenê li ser talankirina daxwazên şîrketa, ne tenê talankirina pergala kapîtalîzmê, li ser konsepta şer, li ser bêmirovhiştina erdnîgariya me, li ser bêxwedîhiştina erdnîgariya me ev polîtîka tê meşandin. Ev polîtîkayê ku bi salan e tê meşandin li hişmendiya xwe, aqilê xwe li avakirina kovara de Cumhuriyetê distîne. Li sala 1920 a li ser Şêx Seîd, li ser qetlîama wî û daristana. Sala 1938 a li ser Dêrsîm, çiya û daristanên Dersîmê. 1990 a li hezaran gundên Kurdistanê hatî talankirin û xirakirine. Ev hişmendî û aqil bi salan e bi destê baraja, bi destê hesa, bi destê ku avakirine santralên nukleera, bi destê şewitandinên daristanên me û ev salan e bi de li ser ekoqirim yan jî talankirina ekolojîk dide meşandin. Ev hişmendî heman demê hişmendiya sedema şer e. Heman demê hişmendiya li ser tundiya jinê ye. Heman demê li ser hişmendiya bêçareserkirina pirsgirêka Kurd e. Heman demê li ser hişmendiya ev bi sedsalan e li ser tunebûyîna gelê Kurd, bêmirovhiştina erdnîgariya Kurdistanê ye. Em li vê derê bang didin. Ne li Akbelenê, li Hatayê, li Marmarayê, li Egerê, li şewitandin û qirkirina ekolojiyê sedema rant û pergala kapîtalîzmê, ne jî li Kurdistanê, li Cûdî, li Gabar, li Bidlîs, li Lîce, li Maraşê qirkirina daristan û xwezayê jev ne cuda ye. Eynî hişmendî, eynî aqil li ser piya ye û va kare dide meşandin. Û eynî hişmendî heman demê dixwaze îro me li vê derê nav tecrîdekê de bihêle. Her du alî girtiye, me ji raya giştî, me ji gelê Silûpya, me ji gelê Kurd dixwaze qut bike. Heman demî daristanê me dixwaze bê mirov bihêle. Bê mirovhiştin tecrîd e. Bê mirovhiştin îzolasyon e. Bê mirovhiştin pergala sedsalaya vê dewletê ye û yekemî pergala li Îmraliyê dayî destpêkirin heta li vê derê ye. Eynî hişmendî. Eynî hişmendî, eynî aqil îro li pêşîvaniya tevgerê jinên azad weke jin û dayikên Kurd me ev çalakî li dar xistiye. Em li vê derê bang kildin. Eger ku maf û îro ev dewlet li peymanên navnetewî li gorî peymanên xwe li ser xwezayê parastina wê dike, li şerê konsepta ku li Çiyayê Kurdistanê dide meşandin em qebûl nakin. Em vê hişmendiyê, em vê sekna aqilê ku li ser şer û polîtîkayên kapîtalîzma. pergala wê dide meşandin em qebûl nakin. Li vê derê heta Axbelen, heta Mereşê em ê tekoşîna xwe bi hev re, bi hevparî, bi yekgirtina tekoşînê em ê bikaribin ser bibin. Ne Çiyayê Cûdî, ne Çiyayê Gabar, ne Axbelen, ne Marmara ne bi tenê ye. Em vê derê bang didin. Heta tekoşîna me bibe yek, Heta ku em li hemberî vê polîtîkayê bidin sekinandin, tekoşîna me wê berdewam be. Em sekna ku îro dewletê nîşanî me dayî li Kurdistanê hiqûqekê, li welatên derveyî metropolên Tirkiyeyê hiqûqekê didimeşandin, em şermezar dikin. Li ser ve nîzikatiya we piştî daxuyaniyê em ê li vê derê.